Belê Sûriya nû ji proseyekî veguhêz ve derbas dibe di vê dema kurt de ya ku Heyet Tehrîr Şam dest daniye ser desthilata Sûriyeyê bi xwe jî nuha roj bi roj berpirsiyar, serokên dam û dezgehan, wezaret têne destnîşankirin yek bêguman jê herî giring avahiya avahiya dezgeha ewlekarî ya Sûriyê ku taybetî jî li Rojhilata Navîn bêguman ev yek ji xalên herî serek e. Vê mijarê em dê li gel berpirsê rêxistina Berçav Farûq Hec Mistefa ku mêvanê min li stûdyoyê de biaxivin. Bi xêratê kekê Farûq. Kekê Farûq avahiya ewlekariyê, dezgeha ewlekariyê bi taybet jî li Rojhilata Navîn yanî yek ji wan dezgehên herî giring piya piyê herî giring ê dewletê. Niha di vê proseya veguhêz de niha tê gotin ku dê Enes Xetab ku berpirsyarê vê saziyê ye dê ji nû ve ava bikin. Hûn çaverê çê dikin, çi dikin? Yanî wekî saziyekî sivîl demokratîk, avahiyekî sivîl demokratîk ya ewlehiyê li Sûriye peyda dibe? Niha ku di çavê min î yanî ê sivîl û demokratîk lê binêrî ev yanî merhela em tê de merhelak ne qanûnî ye. Belê. Yanî ti ti heq ne ji Ehmed Şer'e re ne ji kesî re tune ku wezareta yanî bi cî bike. Belê. Ne elan destûrî heye, ne qaîmak ji qanûnî heye, ne û ne gotê em îtîrafê bi destûra a 2012 dikin, ne gotê em bi qewanîna dikin. Yanî ku tu qanûnî Yanî gel qanûnê xwe rê em di valayeke qanûnî de derbas dibin. Belê. Yanî Sûriye di valayeke qanûnî de derbas dibe. Ji wî gore jî ev îcraatên hane tê standin ke tê xuyakirin ku Ehmed Şer'e li ber tirseke mezin e. Loma jî him ji kesên nêzikî xwe yanî hema ku kî bê jî bi cî dike û hema bi lez jî bi cî dike. Yanî ev dezgeha a emnî ez ji te re bibêjim çimkî Sûriye tê naskirin ji dewleteke emnî ye. Belê. Yanî ne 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 dewletek dewlet e, emn e. Ku emin li bajarekî tune bû ew dewleta lê tune bû. Yanî heta wezîr û serokwezîr û û na yanî cîgirê serok bi xwe jî Bê emin yanî emin mumkin ritbake emnî muqedimekî ya raîdekî kanibû ew ya ji wezîfeyê şekira. Yanî loma jî ev dezgeh bi taybet yanî dezgehek hesas e. Hesas e yanî dibe tevkîreke mezin jê re heba, bingehekî qanûnî jê re heba. Kesên hane ku tê kirana madem em Sûriye dixwazin Sûriyeke Aştîxwaz bi dostên xwe re, bi kêlekê xwe re dibên kesên hane ku ev dezgeha îslam bike kesekî yanî pispor be. Ne no mesela na yanî ev Ehmed Enes Xettab Ebu Ehmed El Hudûd e. Yani Ebu Ehmed El Hudûd jî ji te re bibêjim çira hudûd e, çimkî li hudûdê Dêrezorê li wir medafek çêkiribû, ew ya serokê wê medafê bû. Ev mucahidîn ma mucahidînê hane dihatin, dixwastin werin Iraqê şer bikin, bi wê bi rê wî re dihat. Navê wî jî loma hudûd e. Yanî bîtirî wê jî tecriba wî heye Enes Xettab. Yanî Sicn el-Iqab ala sebîl mîsal ez wenî hema wînî ev dibêjim. Sicn el-Iqab dibêje Seydnaya biçûk e. Sicn el-Iqab li li Idlibê. Heta niha daxwazên çalakvanên yanî civaka sivîl, nivîskar, kesên hane ku xwedî xwe li wê derê hene û eziyet ji wê wê merhelê dîne mitalba wî dikin. Dibê berî ku tu bibî Yanî serokê dezgeha emnî li Sûriyê dibê te yanî hîsabê xwe li Idlib. Yanî metirsî heye kekê Farûq ku ku mesela dezgeha ewlehiyê bi vê hişmendiya totalîter, hişmendiya ekstremîst ya êrîşkar berdewam bike û ev jî nebe di berjewendiya miletê Sûriyê de û pêşerojeke ne ewle dirust bibe. Tu wisa fikir dikî? Kerem kir. Tabii yani em Sûriye kelekek xwe Iraq e. Belê. Û heta niha rewş li Iraqê ne saz e. Çimkî yani hêzên hane ne qanûnî ne şer'î tê de hene dezgehên eskerî yani em ala sebîl misal Heşd Şe'bî. Û mesela DAIŞ li çi Rojhilatî Sûriye be çi jî di nav Iraqê bi xwe de. Li kêlekê wê Îsraîl e. Îsraîl dijmin yanî dijminê Sûriyeyê werqas sal e û îtîfaqiya ku navberê wan de hebû Îsraîl jî got ew îtîfaqiya navbera me de ne yanî bê mene rabû ew îtîfaqiya 1974 a. Tirkiye îlalî. Li Lubnanê rewşa xwe ne ew e. Tirkiye yanî Ew te dî yanî hevalbendên ê Tirkiye nin jî. Dibêjin tesîra Tirkiye li ser li ser hikûmeta nû ya Sûriyeyê. Erê ev ev nema ev nema sir e û ne xebereke bilez e jî. Te dî îlam hemû dibêje û ew jî dibêjin. Heta hebûna Tirkiye li Sûriyê rastî em yanî Ke Sûrî, em bi hewcê xebretê Tirkî ne, ne ne bi hewcê xebretê Tirkî ne û em hewcê eleqateke baş in bi Tirkiyê re çimkî sînorê me yanî neh 910 kîlometre û 12 kîlometr bi Tirkiyê re heye. Tirkiye dewleteke di şerqel ew yanî Rojhilata Navîn de ne ne emrê yanî sedsal e. Yanî hemû dewletên Rojhilata Navîn emrê xwe sedsal in. Yanî mekanîzmaya dewletbûnê ya Tirkiyê bihêz e. Em dixwazin yanî eleqeteke baş yanî ez ke yanî kesekî civaka sivîl yan kesekî xema yanî guhartina Sûriyê dixwaze ez dixwazim eleqetê me baş bin lê ne bi vî rengî bê. Yanî niha tedî hema Rûs Rûs semêlê me hemû teslîme Tirkiye bûn. Lê niha Tirkiye ji me re cewazatê sefer hazir dike. Tirkiye niha nufûsê me, nasnameyê me hazir dike. Tirkiye şehadatê siwaqa hazir dike. Tirkiye yanî heta mesela teşîra û pera jî. Yanî û Tirkiye niha haliyen va çend rojî yanî em bibêjin di sê hefteyên derbas bûyî de heta niha til kîja dikaneye, til kîja cadeye, til kîja şareye bi daa Tirkiyê bi koma ye. Yanî Tirkiye iqtisadiyên jî Sûriyê biriye hemû Tiştî Sûriyê biriye û em hîvî dikin no yanî li ser mesafetek yek mesafet li ser ev yanî pêkhateyên ê Sûrî çi Kurd bin çi Ereb bin çi meselin Durûz bin çi ew bin ne no wek yekyalî yanî eleqet bike. Ne no Ehmed Şer'î Ev ev mijarê ku tu dibêje kekê Farûq mesela ji bo xebata sivîl demokratîk. Li ser xaka Sûriyeyê. Rojavayê Kurdistanê jî di nav de çi metirsiya dirust dike? Ev. Belê. Ev yanî metirsiya çimkî wana ti namayên hane yanî bi bi yanî me me bêxem bike ti name ji me re bi rê nekirine. Ev yek. Yanî ev gotarên Ehmed Şer'î îro jî bi li ser yanî em bibêjin Televîzyona a Erebîye û a El Hedes yanî dibê mesela em Kurd emrê doza me sedsal e. Û bîtirî sedsalî sedsalî jî deyne yekî em 11 sal ne bi UN'ê re mersela navendiya Sûriyê yanî dixebitine werqas ropel hatine avakirine me bawerî cem xelkê çêkirî ku Sûriye bibe Sûriyeke navendî yanî îhtira ne navendî yanî bimane ne navendî ne navendî û îhtirama mafên mirova tê de hebe jin tê de rola xwe bilîzin Sûriyek ne wek Sûriya hane a Beşar el-Esed a istibdad tê de jiyaneke siyasî hebe partîn întixabat tê de hebe hîro Ehmed Şer'î ji min re dibêje dibê be'dî çar sal e dînê întixabat çênabe. Belê Ehmed Şer'î ya Heyet Tehrîr Şam baweriya wan bi xebata sivîl demokratîk heye? Na na heta divê ewa xwe de divê axaftina xwe de ne bawerî û ne tiştek çi çi ciyê civaka sivîl di wir de tune ye. Dihûnî jî tedî ew jinka hane ku jina yanî serokê qisma yanî parçeyên ê jina yanî wê jî zatî umdî hemû qut kir û berî wê jî Arnaut wî jî yanî hemû yanî eleqdar û mersela mafên mirova û û etrafên dînê siyasî ku bibin yanî bi hevdi re karekî vê dibê şerake siyasî ye çêkin wî jî ew kir û niha jî yanî ez xebereke nî jî bitedim teqrîben ropel hate naskirin kî ev diyaloga wetenî yanî ser mistewa Sûrî bela dike wa nêvê yanî wa dezgehên hane ku kê werin dawet kirine tê de xuya ye heta îtîlaf yanî parçakî opozîsyonê ye û li cem UN jî yanî parçakî esasî ye di heyet tefawud ya naskiriye. Û ew ya bi rejîma Esed re diyalog dikir heta ewana bi kedezgeh nên hazir nabin wa bi navê kesetî hazir bibin. Tamam bîtirî wê jî em Kurd. Eslen di wê rûpelê de tune ne. Yanî tê xuyakirin ku rûpela me ya rûpeleke yanî pişt yanî pişt xistine yan jî heta niha yanî îtîfaqek natê. Rewşa destûrê tu çawa dinirxînî kekê Farûq mesela bêguman yanî proseyeke veguhêz e lê di vê proseya veguhêz de yanî di bingeha xwe de gava yekem Gerek pêkanîna destûrekî nû bo Sûriyeyê be. Gava yekem. Lê nuha di wê çerçeveyê de qet wekî ku tu xebat jî nîne, çalakî jî nîne. Ancak sê çar sala ev mesela destûrê were çêkirin û ev teban ev ya rive ji di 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 54 rive di daxuyana Eqeba yanî jê dirive û eslen dibêje yanî îtîlaf xêra hazir nabe yanî yek sedem ji ber ku teîde beyana Eqeba kir me'al ilm yanî û tê naskirin jî îtîlafê qebûl nekir ew daxuyana yanî destûrek niha pêşniyarekê yanî reşpelikeke destûrê heye hatin terhkirin wana çêkiriye ev ya tê de destûrekî îslamî ye bi rastî rast e qala mafê mirova kirine ev ya şîar e ne ne heqîqet e ne mafê mirova û ne ew ev reşpelikên hane li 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 çarşiya siyasî ez bibêjim li şara siyasî li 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 mesaheta siyasî ew ya nabe destûr irtîqa nabe destûr yanî ne ne heta em bibêjin bendê destûrî jî jî Tê de tune ne. Bere komîteke destûrî hebû, bere karek ji bo destûrê hate avakirin. Heta yanî heyet tefawet jî yanî reşpelikeke wan e destûrê hebû li cem e ene kesê yanî destûrek ava kiribû, destûrek ji hemû ji Sûrî re li îdara zatiyê wana jî eqdil îctîmaî ava kiribû. Heta ev xebratê hane destûrî dîsa jî Yanî pêwîstî ji bo destûrê yanî pêwîstî ji Hişmendiyekî profesyonel, kesên pispor, kesên ku di vî warî de mesela dikarin destûreke ku li gor rastiya Sûriyeyê, li gor rastiya aştiya civatî li Sûriyeyê, li gor rastiya civata Sûriyeyê ava bikin. Di sê tişt hene Cemal, di sê tişt hene. Yek jî ku yanî lazim e Ehmed Şerh mubaşereten Bi di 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 54 îtîraf kiriba. Belê. Yanî bigota ez di bin siya we de dixebitim çimkî şer'iyetek bibira. Ew şer'iyeta rast e rejîm çû lê niha komîta destûrî heye. Komîta destûrî jî te hemû we naecibinî te karibû yanî hin kes guhartin. Ev şer'iyeta qanûnî vê re dibêjim. Yan jî te mubaşereten Mecliseke tesîsî yan bi mane hikûmeteke hemû yanî ji hemû ava bikira wan jî wek mecliseke tesîsî jê destûrekê re ava bikira heta ku yanî komîteke nebibata avakirin. Yan jî te îtîraf bi wa destûra 2012 bigota ev ya reşpelikeke heta meha sisiya û li ser wê destûrê em diaxifin û dixebitin Û li ser wê destûrê jî yanî maf distînin û hikûmeta hane heyî ew hikûmeta berê hikûmeta al Şamê rast e yanî ew hikûmeta feqîr û fuqare nin. Yanî ji îdara fehm dikin ji ew ê fehm dikin û îşê wan jî destê wan jî ti îcram û ti xûnê de tune ye. Hikûmet hikûmeteke yanî bes destikê muxaberata bûn. Loma em dibêjin ha ev dezgeha hane ku tê avakirin a ewlekarî A emnî ew dezgeha şaşiyek mezin e. Ti werî hîsabata tesfiye bikî û bi xwe jî ti heta niha di qaîma reş de yî. Ne qaîma hane ku yanî dewlet bi mena rehetiyekê ji te bistîne. Çi li Îsraîl bê, çi Lubnan bê, çi Iraq bê û Tirkî jî heta yanî yanî demekê. Niha xeberekê bi te dim aniha Raî Li Raî, li li hudûdî Tirkiye piştî Cerablusê niha muzahara didî Ehmed Şer'a ra kirine li ser xebata wî. Belê. Gelek spas bo te. Berpirsê Rêxistina Berçav Kekê Farûq Hacî Mistefa stûdyo mêvanê min.